زانیارێکی کورد بووە و بێری ڕۆژە مە بە 900 ساڵی جزیرە باکوورێ کوردستانی هاتیە دنێ li gor şert û mercên dema xwe wî gelek kar û lêkolînên zanistî pêkaniye û tê gotin ku ew yekem nave dîroka zanistê de ku gavên pêşîn yê qada robotîkê avîtiye. Ew qas ku saye El Cizîrî ku zanista robotîk de pêk aniye Leonardo da Vinci fêz û sûd ji karên wî wergirtiye. Her wiha ew wek avakarê sîbernetîk jî tê qebûl kirin. Ev zanyarê bi nav û deng navê xwe ji navê bajarê xwe wergirtiye. Ew wek bavê zanista robotîk tê nasîn û binavkirin. Gelek berhemên wî hene lê weke mînak, em dikarin behsa makîneya avê ya otomatîk û robotê kulsazê dide û otomata destmêjê bikin. Helbet yek balkêştirîn ji wan jî demjimêra fîlya avê ye. Fîzîknas û pêkertiraşê bi nav û deng İskender Giray, piştî 900 sal bişûn de dîsa û ava kiriye û demjimêra Cizîrî li kargeheke mezin daye pêşandan. Giray berhema xwe li beriya El Cizîrî çêkiriye. Lê wî hin guherînan tê de pêkaniye ku ev jî nîşaneya nêrînewiya hunerî ye. Fîlî saati Demjimêra bi fîl ya avê yek ji girîngtirîn berhemên El Cizîrî ye. Li gor teknolojiya wê demê hatiye çêkirin û di her nîv saetê carekê de dişxile. Dema ku hûn li serdema wî binêrin, di bingeha wê de hêş û zîrekiyeke bêhempa heye. Min jî xwest ku ez berhemeke wisa şîrove bikim û ji nû ve çê bikim. Min diya xwe de fîgurên însan qet bi kar neanî. Min got peykerên ajalan dê têra wê bike. Demjimêra avê ya wê demê her nîv saetê carekê kar dike. Min vê navberê daxist ser 15 xulekan. Seynikên demjimêra wê demê wek xelekan hatiye avakirin, lê min ew şiband xeleka demjimêrên nûjen yê roja me. 2 sal û nîv bê navber min li ser vê berhemê kar kir. Saleke wê li ser masê û li ber kompîterê wek pêşnûmaya projeyê bû. Sal û nîv jî avakirina peyker û berhemê ajot. Ez dikarim bêjim ku çêkirina wê nehêsan bû. Lê di dawiyê de berhemeke hêjayî dem û keda me derkete holê. Ama zorlandığıma da değdi. Di berhema El Cizîrî de ku wî bixwe çêkiriye fîgurên fîlê hindê û tayrê sîmir, ejderê Çînê û her wiha fermandarê navdariyê Kurdan Selaheddînê Eyyûbî heye. Ev her yek fîgur xwedî wateyeke taybetin. Weke mînak, fîl tê wateya hêz û esaletê, wateya tayrê sîmir jî vejîn e. Ango ji nû ve jiyan e. Ejderê Çînê jî nîşaneya qewet û nebeziyê ye. Hunermend İskender Giray bi giştî girêdayî van sembolan maye û gogeke biriqandî jî daniye bin piyê fîl ku diya Cizîrî de nîne. Dema merû li vê gogê dinêre, tê de tarmê fîlekî xuya dike ku ew ji bo duranê xwe hatiye kuştin. Hunermend vî hawî xwestiye ku balê bikişîne ser komkujiyên ser fîlan têne kirin. Burada kullandığım hayvan... Di berhemê de min 2 ajalên mîtolojîk bi kar anî. Ji bilê wan jî ajalekî rastîn heye, fîlê Efrîqayî. Lê ev ajal ji ber diranê xwe ketiye xetereke mezin ku hindik maye ji holê rabe. Bi vê armancê min gogekî weke eynikê biriqandî xiste bin piyê vî fîlî. Li hember gogê jî peykerekî anamorfîk heye. Di wê peykerê anamorfîk de jî sîtava fîlekî heye ku ji bo diranên wî ew hatiye kuştin. Kesên ku bixwazin vê yekê bibînin, di gogê de eks û sîtava dîmenê xwe dibînin. Armançê ew bû ku ez bidim zanîn em tev berpirsê vê rewşêne û kesek ji me jî nikare xwe ji vê berpirsyariyê bide alî. Kaçamayacak olduğumuz. Ev berhema bêhempaya Cizîrî bi qasî 900 sal bişûn de li gor şert û mercên roja me dîsa hatiye çêkirin û piştî ew qas salan ew dîsa radibe piya û diveje. Ev jî hêz dide gelên erdnîgariya wî ji bo pêşe rojeke xweş û geş. Êja Bado, Rûdaw, Stenbol.